Îro roja çarşembî kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê baweriyê ji Parlemanê Kurdistanê wergirît û sûnda yasayî dê hête xwendin. Sebaret kabînanî ev kabîna berî vê kabînê gelek qeyran hebû, xelk şepirze bû, pare nebû, meselê DAIŞ'ê hatibûn û hikûmeta Bexda jî gelek lawazî hebûn û gelek kêm terxemî kir derxeqa hikûmeta Herêmê Kurdistanê de. Înşallah kabînanî di kabîneka baştir bi, di rewşa darayî çêtir bi, di ev qeyrane namîne, di me bawerî bi hikûmetanî heye înşallah dê baştir bitin û rewşa avê û karebê û cada û. Hawlatî çaverê kabîna nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne û hêvî dixwazin kabîna nû, kabîna avedanî û xizmetkirina xelkê bît we ji qeyrana rizgar bibin. Ew çavê xwe bidere şe'bê xwe, miletê xwe, pêşmergeyê xwe. Ew xwe bikeve Cemal Ebd Nasirê Ereba. Çawa Cemal Ebd Nasir got, Cemal Ebd min muhît êl êl muhît. Ev yê xêr Ereb kene êk. Westa Mesrûr Barzanî xwe miletê xwe Kurd bikete êk û pêşmergeyê xwe û qiyada xwe bi rê ve betin û rehmê bi şe'bê xwe be. Heke ew rehmê pê nebe ew jî min çêtir zanîtin xwe ew jî çêtin. Tu zanî gelek gift û gazindeyê tên ser miletê me ewelen. Berê hemî tişta, şitî gazê, şitî avê, va tiştê di binya tehtî hikmeta nî bo me çareserekê biket. Yanî em nemînîn her dîsa bi hîviya gazê ve, bi hîviya avê ve, bi hîviya ratiba ve. Ratiba te'dîl ken gel hikmeta merkezî bizanin. Xaseten ev ê teqaid dê sehkeyê 40 sala 50 sala dê teqaid bin şirte dê 250 ya tenê. Tiştekê ney mehqûl e ev e. Şirte teqaid bî vê denê ew ê kiya duwê jî ji hemiyê xirabtir ratibêt me tewzîh kirîne. Ê ba bidî hema ratiba ji ku hemiya pêk ve biden bila ji bo eyd bit hemiya de ew jî rehet bin em jî rehet bîn. Di kabîna nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de rolê jinê berçav wergirtiye û sê wezaret bo jinan hatine danan. Kabînaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li hemî xelkê Herêm Kurdistanê pîroz kim. Ya ji min were kabîna Herêma Kurdistanê kabîneka here bihêz e. Destpêkiya diyar e. Hebûna sê afireta di nava vê kabînê de wê baweriyê dide te afiretê ku afiret ya şiyay cihê xwe cihê xwe biket, serkeftî karê xwe encam bidet. Ya xwe du ya bo hemiya dupat kirî ku afiret dişêt mesûliyetê wer bigirit û karê xwe bi serkeftiyane encam bidet û em daxwazê ji kabînanî dikeyn palpiştî û piştevaniyeke here bihêztir bo afiretê dabîn biket û afiret pêdivî hêj hêj pitir ew bo me piştevaniyê bike. Selam Balayî Dengê Emerîka, Duhok.